باوی رومانا کردی و هیمداری الفابیا کردی تیپ لاتینی عرب شمو د 28 جوتمه سالا 1898 ده ل هرم سوسزا قرسی لگوندی قزل چقچقی جدایی کتبه ج دو بویناوی مالبات جورتین گوندی آزادی اف در گوندی یونانیانه باو براین وی لور شوانتیت کن به درکتنا گوندی آزادی را ایدی عرب جی اپجه دچن گوندی مالاکانان گوندی کومسوری عربی پچوک لسر خواسته که ماموسته دبستانی جعالیه کی و دبستانی دا دخبته جعالیه کی و جی دست به خواندنه دکه لی به سری ثبات را دچن هرما دیگوری گوندی گلا رشه لگل باروی عودی دبن شوان ده سالا 1912 دا او هر دو خوشکین خو لگوندی کومسوری دکوین کارگه که گیوران ج پشتی 2 سالان شهر جهان یکمین دست بید که نویسکار عبدالرحمن آدا پرتوکا خویا به ناو سرگونین دیگوری دا دبیجه که عرب شمو جبر که زمان کردی، روسی، رومی، ارمنکی، گرجی، آلمانی، ترکی و آذریکی دزانه و هرم ناس دکه جبو دلبندی و بلدیه ده ارتش روسیه ده دست بخباته دکه. قاسی 2 سالان بوان را دخبته. به قضایه که هفجین متا خود کجه او دبه فیرار دمه که لگونده شیرین کویا دیگوره لبا حتی بگه قاله که نویسکار وزیر ایشو دمه که جی لسرمالیه لبا علیه و سوی خودو دمینه اف هر دو خاشمیر جی گلاوینه ده بهار سالا 1916 ده ده چه ساره قاموشی ده کار ریا حسن داد خبته لور بولشویگان ناست که تولی پرورده وان دبه demek şunda di nav xebatên şoreşê de cih digire. Bolşevîk bi xwastekên aşitî, rawestandina şer û belavkirina artêşê dixwazin di yekê gulana 1917 de çalekiyekê li dar bixin. Doktor İsmet Qonax derbarê vê mijarê de dibêje ku عربê şemo ji bo vê bi roj di karê xwe de dixebite û bi êvaran jî di nav bajarê Sarıqamışê de belavokan belav dike û mixabin têgirtin. Heya serê hezîranê girtî dimîne. Bi berdanê re tê herema Dîgorê gund bi gund digere û propagandaya bolşevîkan dike. dema rayadar dêne gundê xerebe Dîgorê gel dicivînin Arab xwe pêra digihîne. Li hember wan ji gel ra propagandaya bolşevîkan dike. Leşker wî digirin û lê didin berdidin. Lê Erebê şemo heman mixebatên xwe disa gund bi gund dimeşîne. Dema ku esker disa dû dikevin ji vê heremê vedqete. Diçe Gumriyê. Li wir bolşevîkan dibîne û tev bi trenê diçin Tbilîsê. Ji wir jî bi peyatî di çiyan ra xwe digihînin Stavropolê û tevlî artêşa sor dibe. Di şerê hundirîn de cihê xwe digire. Di sala 1920 da li Moskovayê di Enstitûya Lazaryan da
دست به خواندنê dike. Ji dû xwandinê di sala 1924 da partî wî dişîne Ermenistanê. Li nav Kurdan da xebatê dike. Li wir ji dû heft salan hîn dibe ku taşnaxan bavên wî kuştine û diya wî jî bi wê keserê miriye. Di sala 1927 da ji bo xebatên ziman û çandê dikeve nav hewildanan. Nivîskar Prîskê Mihoyî di gotara xwe ye di Rêya Teze da wiha dinivîsîne. Wek hûn dizanin, piştî damezrandina dîwana Sovyetê li komarên Kafkasyayê dest bi werguhestinên mezin bûn. Xas mal komara Ermenistanê. Di sala 1926 de fîlma Zerê hate kişandin. Di sala 1929 de bi hereketa Erebê Şemo û İshak Moragilov elîfba Kurdî ya li ser grafîka Latînî hate amadekirin. Ew elîfba Komîteya Navendî ya Partiya Komünîstên Ermenistanê begem kir. Bi wê alfabeyê 25 adara sala 1930 da rojnameya Rêya Teze û di sala 1931 da jî pirtûkên Kurdî tên weşandin. Di salên 1930 da tir çend komarên Sovyetê da rojnameyên Kurdan tên weşandin. Erebê Şemo jî di rojnameyên Rêya Teze ku li Ermenistanê, berbanga Rojhilatê ku li Gurcistanê û Kurdistana Sovyetê ku li Azerbaycanê tên weşandin da gotaran dinivîsîne. Di sala 1930 da berhema xwe ya ewil şanoya bi navê Koçekê Derewîn dinivîsîne. Di yekê çilê sala 1931 da li Ermenistanê dibistana mamosteyên Kurdî tê vekirin. Erebê Şemo gerînendeyê wê yekemîn e. Ne bi tenê Ermenistanê, bi hemana wayî Gurcistan û Azerbaycanê jî xandewana digirin û sedan mamosteyên zimanê Kurdî bi serkeftî ji vê dibistanê xelas dikin û pêwîrê dikirin. Di encama perwerde û lêkolînên xwe ya di salên 1931 û 32 da di Enstitûya Leningradê da di beşa Kurdzaniyê da navnîşana doktorayê digre. Di sala 1931 da romana wî ya ewilîn Şivanê Kurmanc bi zimanê Rûsî li Moskovayê tê weşandin. Nivîskar Mehmet Uzun di derbarê romana wî ya Şivanê Kurmancan da dibêje ku Ev berhema wî ya pêşîn ji jiyan û serpêhatiyên wî pêktin. Erebê Şemo di vê romana xwe de li ser Kurdên ku koçberê Kafkasyayê bûne sekiniye. Di sala 1934 da ji bo konferansa Kurdzaniya ku li Ermenistanê tê lidarxistin kedê dide û bi tevlî Ahmedê Mirazî, Qanadê Kurd, Heciyê Cindî, Emînê Evda, Casîmê Celîl, Çerkez Bakayev û gelek rewşenbîran beşdarî vê konferansê dibe. Di heman salê dibe endamê Yekîtiya Nivîskarên Sovyetê. Di sala 1935 da romana wî ye Şivanê Kurmanca vê carê bi Kurdî li Rewanê tê weşandin û ev berhem wek romana Kurdiya ewilîn tê binavkirin. Salek dû wê jî di sala 1936 da pirtûka wî ya Çîrokan ya bi navê Kurdên Elegezê tê weşandin. Nivîskarê Rûs Maksim Gorkî ku dema tê Rewanê
عرب شمو رومانا خویا شوان کرمانجا دیاری ویدگه او گور کی جد بیجه که گلی کرد به زمان نویسکاری خواه عرب شامیل افده آخفه. اف کتکار شورشی ده 40 سال 1937 دا به خزاب ستالین تیگرتنی. نویسکار وزیر اشو دوی درباره دا وها دنویسینه. Türkiye, çavnebariyan ji Rusya'ya re radikihîne ku rewşenbîrên Kurdan ên Rusyayê bi xweybûnê re girêdayîne. Xweybûn jî dibin kontrola emperyalîstan de ne. Dixwazin hêzekê Kurdan çêkin û dijî Sovyetê bidin şerkirin. Nivîsên celadet ên derbarê rewşenbîrên Sovyetê jî dikirin îspata wê ku celadet di hewarê de dinivîsîne ku me çend hejbarên rêya teze û pirtûkên Kurdî dest xist. Bîna çiya Elegezê ji wan dihat. Ji ser vê Heciyê Cindî, Cerdoyê Genco û Ehmedê Mirazî li Erîvanê, Erebeyê Şemo jî li Lenîngradê hate girtin. Yê din salekê şûn de hatin berdan, lê Erebê Şemo sirgûnê Sibîryayê kirin. Erebê Şemo 19 salan li wir di şert û mercên pir dijwar da di çêkirina rêya Hesin da dixebite. Li wan rojan ne bi tenê rewşenbîr tên girtin, çand û zimanê Kurdî jî tê qedexekirin heya sala 1944. Ji dû mirina Stalîn 19 salan şûnda di sala 1956 da Erebê Şemo ji sirgûniyê vedgere Ermenistanê. Disa dest bi xebatên xwe yên wêjevaniyê dike. Di sala 1958 da romana wî ye bi navê Berbangê, salek dû wê jî di sala 1959 da jî ya bi navê Jiyana Bextewar tên weşandin. Di sala 1959 da senaryoya fîlma bi navê Kurdên Ermenistanê dinivîsine. Vê fîlmê derhener Jamharyan dikişîne. Di sala 1966 da romana Gela Dimdimê û sala 1967 da jî pirtûka hekîyatên gelê Kurd diweşîne. Ev hewildan û xebatên wî di sala 1967 da bi xelata Ala Sorva tê xelatkirin. Di sala 1969 da romana xwe ya dawîn Hopo diweşîne û dû wê jî disa hin gotaran dinivîsîne. Li ser kevrekî mermerî duyarê mala wî ya di kolana Abovyan da dinivîsîne ku Nivîskarê Kurd û kesayetan askirî Erebê Şemo di navbera salên 1963 û 1978 de di vê awayî de jiyaye. Bavê romana Kurdî û hîmdarê alfabeya Kurdiya tîpên Latînî Erebê Şemo di 21 Gulana sala 1978 da jiyana xwe dest dide. Li navenda Rewanê di goristana Panteonê da wî dispêrin axê.